Nebûna karebê jî dibîte sebebê darbirînê. Çunku xelkek exlebî karê wan yanî germkirina wan ser amîrê karebê ye û heke kareb jî destayî nehête dan rastî dê xelk penayê ber bo darbirînê careka dî û hem bo heta darbirînê jî nebîte gakê plastîk hat. Eger hikmet wisa berdewam bît mûçêt xelkî nedetê û kara bo berdewam nebît û gaz xelkî me dê heye berdewam bît birîna jîngehê. Xelkî me yê neçar e ber ku sermaya menteqa me. Dibîte eger hindê ku ev jîngeh ji nav çît. Sebebê wê jî ew e êk mûça nadane xelkê û gaz nîne, kara bo am nîne. Xelî jî mecbûr e eyalê xwe ji sermayê rizgar ket. û beşekê wan beşekê wan kesa jî ev ê çin dora dibarin ji wan kesan ev ê çin ticar karê ticarî bi wan dora dikin û were dorek 100 sala emir hebîtin hema bi sanayî bête birîn û xelkek û bi sanayî bête birîn û bînin heta xelkek bînin bi sojîtin ev jî bîte karîte yanî rastî naçêbîtin ev dore yanî hinda sala bîte çêkirin bête birîn. Nebûna sotemeniyê bo deverê bûye hokarek egereke ku dibêjin ku xelkek penayê bibe bo birîna dara bo werzê zivistanê ji ber ku menteqeka sara wî ya befrîn e xelkek jî neçar dibîtin vê pêngavê dixebitin. Bes ji bilî vê qeyranê jî ev qeyranê darayî dîsa bûye egerek ku hemî pêk ve zêdetir xelk penayê betin bo dar birînê. Min diyar kî menteqeka şaxo ye û hemî ya pir dar e. Rast e ziyan digehî tê bes pa ne wê rêja ku em bêjin gelek zerer ge ji ber ku ne ku maweyekê dirêj e ev kara hatiye encamdan çend salek in du sê salek in ji van qeyrana xelkek pêdivî bûyê ziyan gelek kêm e ne ku bêjin wê rêjeya ku xelkek jê bitirsîtin.